Zebûra 103 ji jimara yek ta pênc. Ey canê min Xudan pîroz bike. Pesnê navê wî yê pîroz bide ey hemî hebûna min. Ey canê min Xudan pîroz ke û ji bîr neke hemî qenciyên wî, yê ku hemî sûcên te dibexşîne, Yê ku ji hemî nexweşiyên te re şifayiyê tîne, yê ku canê te ji goriyê dertîne, yê ku canê te ji kurtê derdixîne, yê ku taca kerem û dilovaniyê li te dike, ew e yê ku hemî jiyana te bi qenciyê têr dike, de ku xurtaniya te wek eylûyekî nû bibe. Belê, Zebûr ji me re xeber dide, dibêje, Dibê ey canê min Xudan, dibê ey canê min Xudan pîroz bike û ji bîr neke hemî qenciyên wî. Belê, jiyan bi xwe tevahî, yanê em hemî di nav nexweşiyê re derbas dibin, di nav êşa re derbas dibin, di nav kulan re derbas dibin. Jiyan bi xwe tim hencara kaş e, hencara deberjêr e. Lê demê mero rast de berjê roî tê û de û rast koşonî tê hevo no tê wetayê ku mero Xwedê bîr bikê û no tê wetayê ku mero ji Xwedê dûr kevê no bervoşkî wê ku gerek em hîn ji Xwedê vo nêzîk bibin û têkiliya xwe dondin-standinê xwe bi Xwedê ro hîn û hîn xurt bikin, mekin bikin ji ber ku qenciyê me, başiyê me, hêzê me Gî ji Xwedêyî tê, ji ber ku Xweda Îsa Mesîh got ku bê min hîn nikarin tiştekî bikin. Îcar ji ber vê yekê Zebûr xeber dide, dibê ey canê min Xudan pîroz bike û ji bîr neke hemî qenciyên wî. Belê, belkî te niha qenciyên Xwedê bîr kirine, belkî te te bîr kiriye ku ji nû ve tu Bi Xwedê re denkê te bîr kirî ku ji nû ve tu pirtûkê wî bixwînê, gotinê wî zêrîn tu bixwînê. Ji ber ku belkî tu niha di nav tengasiyê re derbas dibê, tu nav êşê re derbas dibê û hêviyê te hatiye birandin û hêvî cem te nemaye. Lê Xudan dibêje, Veger min de ku tu şahiya xwe bibînî, ji ber ku şahiya rastî kaniya jiyanê hew bi xwe Xwedê ye. Bitros got, Goye Xudan ku em ê kudo herin û peyva jiyana her û her li ba te ye. Belê, ji ber ku demê em ji Xwedê dûr dikevin, em rast êşayî tên, rast tengasiyayî tên, Ji ber ku em ji nav koniya jiyanê derdikevin. Hîro ez dixwazim te hemdan bikim ku ji nû ve tu vegerê nav koniya jiyanê, ji nû ve tu vegerê hemîzê bavkî xwe yê ezmên, ji nû ve tu vegerê hemîzê bavkî xwe yanê Xwedê. Belê ji ber ku hewa pir ji me hez dike. Belê û eyeto 13 dew sisê dibê çi? Dibê bav çawa zarokên xwe dibê bav çawa ber zarokên xwe dikeve, Xudan jî ew qas ber yên ku jê ditirse dikeve. Yanê bavkî me yê erdê, dayika me yê erdê, demê em êşikê dibînin yo em rast tengosîkê tê, çi qasa dilî wana bi me dişewitê, çi qasa ber me re dikeve. Zebûr dibêje, Dibê dibê Xudan jî ew qos ber yên ku jê ditirse dikeve. Xudan ji ber ku hewa bofkî me ye, Xudan ji ber ku hewa her tiştî me ye. Xudan hewa ber me dikeve, ji me hez dike. Belê, dixwaze lê ji te dixwaze ku tu bon wî kê, tu vê re deng kê, de ku hezkirina wî, şahiya wî, qenciya wî di nav te de çêbibe. Belê, Xudan te ji bîr nekiriye, belkî tu bibê Xudan ez ji bîr kirime. Xudan tu ji bîr nekirî ji ber ku Xudan tu caran tu kesî ji bîr nake û ez nemûnê bidim vayê niha rû li ser me derketiye, vayê ba heye, heva nîşan e ku Xudan em ji bîr nekirine. Heger Xudan em ji bîr kiribin wê tavê ji ser me dernaxîne, wê rojê li ser me dernaxîne. Lê Xudan em ji me hez dike, ji ber wê yekê rûyê ser me derdixîne û her tiştî baş û qenc ji me re çêdike. Belê. Îcar û û hewa her tim me ji kurton jî derdixîne. Û û ayetê de ew sisiyê got çi? Got yê ku ji hemî nexweşiyên te re şifayiyê tîne. Û yê ku canê te ji kortê derdixîne. Yanê Zebûr got, yanê çiqas nexweşiyê te hebin jî, ji wê nexweşiyê te re saxiyê jî tîne, geşahiyê tîne. Belkî tu niha nexweş bê, belkî tu niha li nexweşxane bê, belkî te niha emeletî çêkiribê, tu êşê dikişînê, tu rehetbînê dibînê. Niha Xudan dixwaze saxiyê têkê nav te, Xudan niha dixwaze şahiyê têkê nav te, belkî çavê te ndêşe, Xudan dixwaze saxiyê bide çavên te, belkî piştê te dêşe, belkî bedenê te rehet bîye, belkî bedenê te westîye. Xudan dixwaze niha ji nû ve agirê xwe berde nav bedenê te, ji nû ve Xudan dixwaze bedenê te sax bike, ji nû ve Xudan dixwaze şahî û geşî nav te de çêbike. Lê ji te tê xwestin ku tu qencî wî ji bîr nekê û canî te, bedenê te, nefsê te, giyanî te, rihî te bi tevahî jiyana xwe, bi tevahî bedena xwe pesnê bidin navî Xwedê. Belê, ji ber ku hewa hêja ye, hewa hêja ye ku em pesnê bidin navî wî. Belê, niha çi tirsên te hene? Bibe ye Xudan vê tirsê ji nav min derxîne, vê lewaziyê ji nav min derxîne. Vê kulê ji nav min derxîne. Şînê tu saxiyê min de, şînê tu hêzê bi min de ya Xudan. Ji nû ve ya Xudan tu vê tirsê ji nav min derxîn û şînê min tijî bike bi hezkirina xwe. Ji ber ku hezkirina te saxî ye, hezkirina te mîna melhemê ye. Hemî kul û derdan sax dike. Belê ji Xudan bixwaze ku bila wê hezkirinê wî nav te de were rijandin. Bila jiyana te tijî hezkirina wî bibe. Belê, hezkirina wî ji ber ku melhem e, hezkirina wî ji ber ku jiyan û saxî ye. Belê, belkî niha pir malbet hebin, tevçûn di nav vê malbetê hebin. Belkî niha malbetin hene, mişkîle di nav wana de hene. Belkî niha kesin hene difikirin ku Heger jin bê an mêr bê belkî difikirin ku xwe ji hevdi berdin ya ji hevdi biqetin. Lê Xudan dibêje hewa ne çareserî ye. Xudan dibêje ji ber ku Xudan dixwaze başî hebe. Belê em hemî di nav tengasiyê re derbas bin. Em hemî di nav vê şaran de derbas dibin. Lê demê em di nav vê şana re derbas dibin hewa no tê manê, no tê weteyê ku mero ji hevdi biqetê. Hewa tê manê ku hîn û hîn em hevdin nas bikin, hîn û hîn em ji hevde hez bikin, hîn û hîn em rêzê hevdû bigirin. Belê. Bi navê Îsa Mesîh niha ez mêj dikim, heger tiştin niha hebin di malbeta de, ez ji Xudan dixwazim ku niha Xudan wê dilina nerm bike, wê fikirina niha nerm bike, ji nû ve niha hezkirinê, başî û aşitiyê di nav wana de çêbibe û ji nû ve li hevde werin. Belê. Ji ber ku jiyan ne ne hêjayê me re bixeyîdê, jiyan ne hêjayê me re ji hev de biqetê, jiyan hêjayê me re ji hev de hez bike, jiyan hêjayê me re ji hev de fêr jî bibe. Ji ber ku demê ey derd çê dibe di navberê me re di di bi riya wê derdî me re hevdu nas dike. Demê me re hevdu nas kir gerek me re rêzê hevdu hîn zêdetir bigire. Belê ji ber ku Jin jî hew jî mirov e û mêr jî hew jî mirov e û Xudan her du li ser rûyên xwe çêkiriye, Xudan her du jî pêrûz kiriye. Ji ber wê yekê ji her du wan tê xwestin ku rêzê hevdu bigirin, ji hevdu hîn hez bikin. Belê, û Zebûr carek din dibêje, dibê ey canê min Xudan pêrûz bike û ji bîr neke hemî qenciyên Wî, belê, ji bîr meke qenciyên mêrî xwe, mêrî te qencî pir bi te kiriye. Ji bîr meke qenciyê jinê xwe, jinê te jî qencî pir bi te kiriye. Îca we her du qencî bi hevdu kiriye. Îcar wê qenciyê bîr mekin û wê qenciyê bînin bolê xwe û wê derdî ketî navberê we, wê derdî ji nav xwe derxînin, lê wê bi qenciyê bifikirin û bi başiyê hevdu bifikirin. Belê. Min xwest ez we hendan bikim bi vê gotina û ez ji Xuda Îsa Mesîh dixwazim Xuda niha we sax bike, saxiyê bide we, hêzê bide we û heger niha keçik bê an xort bê, heger ji bavkî xwe, ji dayikê xwe xeyidî bê, heger niha ji mal derketibê û naxwaze vegere mal, niha bi navê Îsa Mesîh ez gazî dikim û mêj û lavan dikim ji wê malbetna re, ji wê zarokna re, Ku wê zarokna ji nû ve vegerin. vegerin molên xwe, ji nû ve vegerin bo bo dayîka xwe û bavê xwe û ji nû ve bav û dayîk û zarok ji nû ve bi hevdu re şahî û xweşî bijîn. Bi navê Îsa Mesîh hev mêj û lavoyê min ji wê kesinê ji mal derketine ku ji nû ve vegerin malên xwe wek wê kurê wendayî bî, Paşê pûşman bî û ji nû ve vegerî cem bavê xwe. Mêj û lavoyê min ji we re her tim di nav xweşî û şahiyê de bijîn û aşitiya Xwedê û hezkirina Xwedê jiyana we tevahî tijî bike bi navê Îsa Mesîh. Emîn. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.